Ji bultena nûçeyên Kurdî ya Berçav FM, dembaş temaşevanên hêja. Komên Îslamî yên çekdar yê girêdayî Tirkiyê ve welatiyê bi navê Şêrwan Mistefa yê 34 salî li ser karê wî li bajarê Efrînê digirin û dibin ciyekî nediyar. Welatiyê bi navê Henan Çeqelî di zîndanên komên çekdar de li Efrînê jiyana xwe ji dest dide ji ber ku bi dijwarî tê îşkencekirin. Koma Cebha Şamiyê êrîşî hejmarek malan li taxa Eşrefiyê li Efrînê dike û çend welatiyan digire û di nav van de jî Rîzan Elo û Ehmed Şêx Birîm hene. Îro ji hola ragihandinî ya rêxistina Berçav dest pê kir li bajarê Kobanê derbarê çêkirina çîrokên nûçeyî û raporên ragihandinî her wiha û cudahî di navbera beşên ragihandinê û girîngiya vepirsînên rojnamevanî û gotarên nehêrînî. Zelal Ceger û Xerîb Heso weko serokên hevbeş yên nû ji Tevgera Civaka Demokratîk re hatin hilbijartin. Beşê Rêxistina Heyva Sora Sûrî li bajarê Hesekê 9950 sepetên xwarinî werdigire ku hatibûn pêşkêşkirin ji Bernameya Xwarinê Navnetewî. Komîteya Aborî ya Rêveberiya Xweser li ser kel û pelên ji jêdereke Tirkî nirxên gumrigî ferz dike. Artêşa Tirk roja Duşemê pasevana xwe ya 36emîn ya serbixwe li bajarê Memjê birêxist weko peymaneke bi Amerîkayê re. Şahê Urdunî banga civaka navnetewî kir ji bo bi berpirsiya xwe re bin bi welatên penaberên Sûrî pêşwazkirî re. Serokê Frensî Emmanuel Macron roja Duşemê diyar kir ku hebûna Beşar el Esed di desthilatê de piştî ku rewşa Sûriyê vegere wek berê wê bibe şaşitiyeke mezin. Spas bo we û bimînin xweşî.